Bînerên hêja em niha li çarxereya Panorama ya destpêka riya ku ji Reqayê tê li dû min karwanekî mezin yê alîkariyê ye ji aliyê rêxistinên mirovî yên bi ser Netewên Yekbûyî ve li gorî berpirsê ku bi vî karwanî re ji me re dan diyarkirin ku ev karwanê wan ji Şamê berê xwe dane bajarê Hesekê û Qamişlo hejmara wan 29 erebe ne wek dîmen de tê xuyakirin. Ev 29 erebe ne hemû pêdeviyên xwarinê ne, her wiha kel û pel in û tiştên ku pêwîstiya jiyana rojane ne. Li gorî berpirsê ku bi vî grûbî re ji me re dane zanîn ku mumkin e careke din jî ev grûb ji Şamê berê xwe bide bajarê Hesekê û Qamişlo. Wan da zanîn ku ev alîkarî da ku ji bo ew kesên ku koçber ketine yên ku ji ber êrîşan koçber ketine wan ji Şamê berê xwe dane Hesekê û niha jî gihaştine destpêka çarxereya panorama ya bajarê Hesekê.